Diyardeya hiştina zarokên nûzayî li ber mizgeft, dêr û nexweşxaneyan yek ji pirsgirêka civakî ye ku bi berdewamiya şerê navxweyî li Sûriyê zêde bûye. Tevî aramiya berbiçav li Bakur û Rojhilatê Sûriyê ew ji vê diyardeyê ne pêpar e. Li gorî çalakvanên di warê parastina mafê zarokan, sedema zêdebûna vê rewşê fişarên psîkolojîk, xêzanî û rewşa zewaca nerewa. Ev jinên ku nexweşiyên nefsî jiyan dikin ku îro ro tên îstixlalkirin, dixûtatên nefsî meselen dibe sedemekî esasî ku îro ro ev mijaraya derkeve holê. A dinê jî mesela em karin bêjin mijarê aborî jî dihêle ku dixûtatên nefsî çêbibin ji xwe diezime dibe diezime dibe nexweşiyên nefsî jî. Li herêmên Rêveberiya Xweser Desteya Jin bi vê mijarê mijûl dibe. Li gorî amarên Desteya Jin li herêma Cezîrê ji destpêka sala 2023 û şûnde çar zarokên bi vê rewşê ji aliyê asayişê ve hatine radestkirin ji bo Desteya Jinê. Ev zarokana piştê dîtin teslîmî hêzê ewlekarî dibe. Hêzê ewlekarî ji bi îcraatê xwe qanûnî distîne, raporê xwe çê dikin. Bi şeklekî fermî radestî Desteya Jin dikin. Ji xwe Desteya Jin jî mekteba wê parastina zaroka heye. Erşîfê vê zarokê digire, malûmatê vê zarokê hemû çi tiştê ku bi zarokê re hatiye hemû dierşifîne. Desteya Jin ne tenê bi karê xwedîderketina li van zarokan mijûl dibe. Piştî ku rewşa zarokên ku dê û bavê wan nenasin lêkolîn dike, zarokan li gorî şert û mercên yasayî didin malbatekê ku xwedî lê derkeve. Bi taybetî didin jin û mêrên bê zarok. Li gorî Rêxistina Sûriyên ji bo Dadweriyê û Rastiyê, STJ, di navbera destpêka sala 2021 an û dawiya kanûna 2022 an de 100 rewşên hiştina zarokên nûzayî li seranserî Sûriyê hebûn. Li herêmên Rêveberiya Xweser 19 rewş, li herêmên opozîsyonê 24, li herêmên rejîma Sûriyê 21 rewş hebûn. Li aliyekî din di nava kampa Holê de ev diyarde pir zêde ye, lê amarên ragihandî derbarê wê de tune ne. Zana Omer Dengê Amerîka, Qamişlo.